çawa şereke ku bi 10 salan dikare bi peymaneke aştiyê bidawî bibe. Ji İrlandaya Bakur heta Kolombiya, ji Afrika Başûr jî heta Nepalê. Cîhan gelek mînakên pêvajoyên aştiyê dîtiye. Her yekê rêbazeke xwe ya ji bo van pêvajoyan bikar anê lê pirsa bingehên jî her yek bû. Piştî çekan civak çawa jinûvetê ava kirin. Niha jî li Tirkiye pêvajoyeke nû dest pê kiriye. Ev dosya taybet bi mînakên cîhanê lêkolîn dike ka tecrübeya borê ji bo vê rêwîtiyê wê bixwere çi bîne. Li seranserî cîhanê li dihan welatan bi salan e şerê çekdariyê ji bo maf û azadiyan hatiye meşandin. Dawiya dawî alî ji bo çareserkirinê li ser maseyekê civiyan e. Baş e, piştî van pêvajoyan civak çawa tevgeriya ye. Yek ji mînakên vê yên herî şêmber li İrlandaya Bakur tê dîtin. Îra di 1969 de li İrlandaya Bakur dest bi têkoşîna çekdarî kir. Di 10 Nîsana 1998 de hevpeymana İnya Bixêr îmze kir û 2005 çek danîn. Pêvajoya derbasbûnê 7 salan ajot. Piştî peymanê tişta yekemîn ew bû ku pîrozbahiyên mezin ên gel çêbûn. Ne tenê ev, malbatên zilm û zordarî li wan hatine kirin, daxwaza edaletê kirin û beşeke mezin a civakê jî ji bo parastina aştiyê tevlî însiyatîfên civakî bû. Bûyereke din a mîna vê bêtirî 8000 kilometreyî dûrî İrlandaya Bakur pêk hat. Li Kolombiyayê Farkê 1964 dest bi têkoşîna çekdarî kir. 24 mijdara 2016 jî peymana aştiyê îmze kir û 2017 di bin çavdêriya neteweyên yekbûyî de çekên xwe radest kir. Pêvajoya derbasbûnê salekê ajot. Di vê demê de beşeke mezin a gel meşên aştiyê li darxistin. Malbatên ku zilm û zor li wan hatine kirin xwestin komisyonên heqîqetê bêneava kirin. Ji parzemîna Amerîkaya Başûr vê carê em berê xwe bidin Afrikayê. Li Afrikaya Başûr ANC di 1961 de li dijî rejîma apartheidê dest bi têkoşîna çekdarî kir. Piştî têkoşîna 29 salan peymanek hat îmzekirin. Di 1994 de jî entegreyî hêza parastina neteweyî ya welat bû. Di vê qonaxê de li cihê tolhildanê civakê hewl da rêzikên jiyana hevpar ava bike. Komisyona heqîqet û lehevhatinê bû yek ji amûrên herî girîng ê pêvajoyê. Li Nepalê jî Maoîstan di 1996 de şerê geldan dest pê kirin. Di 2006 de li gel hikûmeta Nepalê gihiştin peymana aştiyê. 2011 jî di bin çavdêriya neteweyên yekbûyî de pêvajoya çekdanîn û entegrasyonê pêk hat. Li Nepalê piştî hevpeymana aştiyê daxwaza gel reformên destûra bingehîn bû û doza tevlîbûneke demokratîk kirin. Di mînakên çar welatên navborî de jî tê dîtin daxwaza serekeya civakê aştî, demokrasî û başbûna aboriyê bû. Her wa ev mînak nîşan didin aştiya mayînde tenê bi vesaziyên qanûnî çê nabin. Niha li Tirkiyê rêwîtiyeke wiha hatiye dest pêkirin. Gelo dewleta Tirk wê ji tecrübeyên borî çi dersê derxîne û li pêşiya civakê asoyekî çawa heye, bersiva wê di nava demê de veşartiye.